Silav roj baş hevanno li Başûrê Kurdistanê êrişekî pir hovane birin ser pêşmergeyan. Şeş pêşmerge şehîd bûn. Milletê Kurd dîsa bû yek ji bo hevkariya bi Başûrê Kurdistanê re piştgirî dan Rêveberiya Başûrê Kurdistanê bi tevahî. Yekîtî Niştimanî Kurdistanê pedeke daxuyanî hevbeş dan ji Bakurê Kurdistanê peyam hene. Ji Seroketiya Dem Partiyê her wiha Sirri Sakik bixwe Partî Sosyalîstê Kurdistanê Bakurê Kurdistanê beyanatê wan hene gelek partiyên din daxuyanî dane sersaxiyê dixwazin ji Başûrê Kurdistanê re ji pedekê re ji pêşmerge re ji yekêtî re. Ev êrişeke li ser milletê Kurd e lêbelê ji kîjan aliyê hatiye veya tam sedî sed nediyar e. Herçend bibêjin İranê êrişkiriyê jî merûv tê de provokasyonekî hîs dike. Ji ber ku heta niha ji tu aliyekî Kurdan dijberiya Îranê nehatiye kirin. Hele Başûrê Kurdistanê, Rêveberiya Başûr, PDK, yenekê heta niha tu daxuyaniyekê dijber nedane di dema vî şerî de. Daîma gotin em dixwazin herema me ji şer dûr keve. Em naxwazin bikeve nava helwesekê dijminan e. Alî Xamaney wextê ku hat kuştin sersaxî hate xwestin. Yani tu sedem, tu hinceta ku İran êrişê ser pêşmerge bike tune ye. Tamam, barîgehên Amerîkayî li Başûrê Kurdistanê bûn hedef veya heta derekî mirov dikare qebûl bike lê tu sedemê ku İran êrişê ser pêşmerge bike tune ye. Ji ber ku dijminahî tune ye. Lê milletê Kurd dîsa bû yek helwestekê yekgurt û nîşan da ji Mazlûm Ebdî dîsa peyama sersaxiyê heye. Hem hema dest bi nûçeyan bikin hevanno. Wezareta Pêşmergeyan pêşî ragihand ku vê serê sibê İranê bi 6 mûşekan êrişê hêzê wan kiriye. Di vê êrişê de 6 pêşmerge şehîd bûne, 30 pêşmerge birîndar bûne. Beriyan ha İranê êrişê Tirkiye jî kiribû. Lê di dawiyê de İran derket got êriş neme kiriye. Hin hêzên provokatör hene dixwazin navbera me û Tirkiye, navbera me û cîranê me xirab bikin, dibe ku wan êriş kiribe. Sibê du sibê eger İran derkeve beyanateke wisa bide em şaş nemîne. Lê anha îşaret hene ku İranê êriş kiriye. Yani êriş ji İranê hatiye bi mûşekan. Wezareta Pêşmergeyan daxuyanî wê wiha ye vê serê sibê di du êrişên cuda de baregeha firqeya heftan ya peyade ya herema yekê û hêzeke firqeya pêncan a piyade ya hêza pêşmergeyan li ser sînorê Soranê bûn armanca êrişan. Ev êriş bi kiryareke dijminane, xiyanet, dûrê hemû pîvanên mirovahiyê, dûrî pîvanên cîrantiyê bi 6 mûşekên balîstîkê İranê hatine kirin. Wezaretê eşkere kir ku di encama van êrişan de heta niha 6 pêşmergeyan jiyana xwe ji dest dane, 30 pêşmerge birîndar in. Wezareta Pêşmergeyan ev êriş hemî êrişên din yên terorîstî yên li ser Herêma Kurdistanê bi tundî şermezar kirin. Wezaretê diyar kir ku parastina axê mafê wan e. Tiştekî din jî lê zêde kir, hemû mafê me heye ku em bersivê bidin. Em dikarin bersiv bidin her destdirêjiya li ser milletê xwe û li ser axa xwe. Me tu carî hêvî nedikir ku baweyekê wisa bersiva helwesta aştîxwaziya Herêma Kurdistanê were dayîn. Wê vîna aştî di dawiyê de bi ser bikeve. Yani em ne li bendê bûn ku İran me dijmin bibîne û êrişê me bike. Ji ber ku helwesta me aştîxwaz bû. Wezaretê bangê hemû aliyan kir. Şer, aloziyan ji Herêma Başûrê Kurdistanê dûr bixin. Daxwaz ji hikûmeta federal ya Iraqê hate xwestin jê hate kirin. Daxwaz ji civaka navdewletî hemû dostan hate kirin li hember van binpêkirinan bêdeng nemînin, sînorekî ji bo van destdirêjiyan dayînin. Wekî agahî jî hevanno Herêma Kurdistanê di 24 saetên dawiyê de bi 25 dron û mûşekan hatiye bombebaran kirin. Du kampên penaberan jî bûne hedefa êrişan. Piraniya êrişan jî li Hewlêrê ne. Ji wan mûşek û dronên ku di nava 24 saetên dawiyê de avêtine Herêma Kurdistanê 20 ji wan li Hewlêrê ketine, 5 din jî li Silêmaniyê ketine. Yek ji wan êrişan ji xwe bi 6 mûşekan hate kirin li dijî hêzeke fermandariya Herêma Yekê û ev jî li îdareya serbixwe ya Soranê.
Yani dikeve çarçoveya parêzgeha Hewlêrê li wê derê çêbû. Daxuyaniya Mesûd Barzanî heye em pêşî cih bidin wî di dorê de em binêrin ka kê helwesekê çawa nîşan daye. Yeketiya Kurdan dîsa çêbû ve ya tiştekî süper baş e dema ku milletê Kurd dikeve xeteriyê êrişekê tê ser Kurdan hema herkes bi yek dengî dibe yek milletê me normal dikare rabe ser piyan jî. Dikare bibêje ev şer ne şerê me bû lê hûn bi zorê me dikişînin nava şer. Di nava daxuyaniyan de tiştên îşaretê bi vî şiklî hene. Rêzdar Mesûd Barzanî di daxuyaniya xwe de dibêje ez wê êrişa ku berê sibehê bi mûşekên Îranê li ser baregeha Hêza Pêşmerge ya Kurdistanê hatiye kirin şermezar dikim. Mixabin di encamê de hejmarekê pêşmergeyên qehreman şehîd bûne, hejmarekê din birîndar bûne. Ez sersaxiyê ji malbatên şehîdên wê êrişa nerewar re dixwazim. Xwewekî hevparê xemawan dibînim. Hêviya başbûnekê bi lez ji birîndara re dixwazim. Ew êrişeke dijminane ye, tu bahane tu hincetê wî jî tune ye. Ev çendîn carê ku ev cure êriş bê guhdan li bingehên cîrantiyê yasayê navnetewî li dijî Herêma Kurdistanê tê kirin. Yani ne guh didin bingehên cîrantiyê ne jî guh didin yasayê navnetewî dikevin nava êrişên wisa dijminane li hember Herêma Kurdistanê. Ev di demekî de ye ku Herêma Kurdistanê ne beşekî ji şerê nihayê li herêmê ye. Tu carî ji bo cîranan jî Başûrê Kurdistanê nebiye gef dibêje Rêzdar Mesûd Barzanî. Pêşmerge sermayeya herî ezîz û bi nirx a gelê me ye dibêje. Mazlûm Ebdî jî hema beyanateke daye em cih bidin wî jî fermandarê giştî yê hêzên Quweta Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdî ji bo pêşmergeyên şehîd peyameke sersaxiyê belav kir. Mazlûm Ebdî xebgîniya xwe ya ji bo şehîdan anî ziman. Got em ji ber şehadeta lehengên wan xemgîniya xwe bi gelê Kurd re li Herêma Kurdistanê bi hêzên pêşmerge re em xemgîniya xwe parve dikin. Mazlûm Ebdî di peyama xwe de sersaxiyê dixwaze. Dibe em sersaxiyê ji Serok Mesûd Barzanî re hemû berpirsên herêmê re ji malbatên şehîdan re dixwazin. Em hêviya şîfayê dikin ji birîndaran re. Nêçîrvan Barzanî jî hin tiştên cuda dibêje gelek rewşekî bi êş heye. Kîjan hêze vê dunyayê da dixwaze Kurdan bikişîne nava şer. Yani êrişa li ser pêşmerge bi kêrî kîjan hêzan tê mesela. Ew bi kêrî Îranê nayê. İran çima tê tune bixwaze dijminan li xwe zêde bike. Çima yani. Mesela nakeve serê me mantık tê tune ye. Çima derdê Îranê ya rabe êrişê pêşmerge bike. Nakeve serê me. Têda provokasyonekê heye. Dibînim yani mirov hîs dike. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li ser êrişa bi mûşekan ya Îranê li dijî pêşmergeyan got em bi tundî wê êrişa bi mûşekan ya Îranê şermezar dikin. Mesela ew jî dibêjin êrişa Îranê. Heta niha ji Îranê daxuyaniyekê wisa zelal vekirî nehatiye. Wan qebûl nekiriye heta niha êrişekê bi vî şiklî. Lê herkes dibêje êrişa Îranê. Gelo sedem çi ye? Ez wî merex dikim ya rastî. Wezareta Pêşmergeyan jî ji xwe beyan kiribû hejmara şehîdan. Nêçîrvan Barzanî bi bîr xist ku di encama êrişê de pêşmergeyên qehreman şehîd bûne, 6 kes ji wan birîndar jî hene. Em sersaxiyê ji malbat û xizmên serbilindê şehîdan re dixwazin. Em hevparê xema wan in. Nêçîrvan Barzanî destnîşan kir ku Herêma Kurdistanê her tim faktora aramiyê biye. Em girêdayî siyaseta tevlînebûn û dûrketina ji nakokiyan e. Siyaseta me ew e dibe hem jî girêdayî ne em hîn jî girêdayî ne em tevlî şer nabin em dixwazin dûr bikevin ji hemû nakokiyên li herêmê. Em bi tu awayî li ser asayişa welatê cîran negefin ne tehdîtin. Loma cî ev êriş li ser serweriya welatê me destdirêjiyeke dijminane ye. Tu hinceta wê êrişê tune ye bi temamî berova jî prensîbên cîrantiyê ye.
Nêçîrvan Barzanî wekî din bang li hikûmeta Iraqê dike, bang li civaka navnetewî dike. Em ji hikûmeta federal ya Iraqê ji civaka navnetewî dixwazin hewlên xwe zêdetir bikin. Divê rê li ber dubare nebûna yani dubarebûna van destpêjiyan weregirtin. Serweriya axa Iraq û Herêma Kurdistanê divê muheqeq were parastin. Wekî din Kubat Talebanî ew jî alîkarê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê ye êrişa îro ya li pêşmergeyan şermezar kir. Wekî din divê me ji her aliyan re zelal kiriye ku Herêma Kurdistanê hêzên pêşmerge ne perçeyekî vî şerê ne. Lê mixabin divê demê de Herêma Kurdistanê bi dehan caran biya armanc. Kubat Talebanî sersaxî xwest ji malbatan re ji xizmên şehîdan re. Wekî din Tuncer Bakirhan jî ji Bakurê Kurdistanê peyamekî daye hevano. Ew jî muhîm e. Ez hema helwestekî baş e, helwestek dostane biratiyê ye. Ev helwesta Tuncer Bakirhan, hevserokê giştiyê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan li ser hesabê xwe X'ê di derbarê êrişê de daxuyaniyekî belav kiriye. Tuncer Bakirhan êriş bi tundî şermezar dike. Îro sibehê divê li heremekê girêdayê Hewlêrê êrişekê li dijî yekîneyekê pêşmergeyan hat kirin. Ez vê êrişê bi tundî şermezar dikim. Ez ji pêşmergeyên ku jiyana xwe ji destan re rehma Xwedê dixwazim. Ji gelê Herêma Kurdistanê hikûmeta Herêma Kurdistanê malbatên we ra sersaxiyê dixwazim. Her wiha ji bo pêşmergeyên birîndar jî daxwaza şîfayê dikim. Ev êriş beşekê ji planekê berfireh ku armanca wê ew e erdnîgariya Kurdistanê bikişîne nava şerekê herêmî. Li dijî van êrişên qirêj helwesta me hem ji aliyê mirovî ve hem jî ji aliyê siyasî ve pêwîstiyek e. Em qebûl nakin ku Kurd bibin perçeyekê ji şerên herêmê. Li hember van êrişan em ê bi hev re bisekinin, tekoşîna xwe ya hevpar bi biryardarî bidomînin. Dilê me li Hewlêrê ye, em li gel xwişk û birayê xwe ne, em ê her tim li keleka wan bin, dibêje Tuncer Bakirhan. Sırrı Sakık jî dîsa bi aynî awayê Parlamenterê Dem Partiyê Agriyê ye li ser hesabê xwe X'ê ew jî nerazîbûneke tund nîşan dide. Dibêje bila İran ji aqubeta Saddam Hüseyin dersê derbixe. Ya Sırrı Sakık di peyama xwe de balkişan ser helwesta Kurdan ya di dema şer de. Dibêje ji dema ku şerê Îranê dest pê kiriye vir ve tevê hemû provokasyonan jî Kurdan pîşekekê jî bi tenê bernedaye Îranê. Sakık İran wekî rejima kujera Kurdan pênase kir. Îro rejima Îranê ya kujera Kurdan bi 6 mûşekên balîstîk ew nuxteyên pêşmergeyan yê li Herêma Kurdistanê ji xwe re kirine hedef 6 pêşmerge şehîd bûn. Siyasetmedarê Kurd dibêje İran dixwaze bi kuştina Kurdan agrê şerê li Herêmê geş bike, balkişan ser aqubeta dîktatörên Herêmê Saddam Hüseyin û şiyariyê xwe wiha domandin. Eşkere ye rejima Îranê dixwaze bi kuştina Kurdan wekî ku berê dikir provokasyona şerekî herêmî bide dest pê kirin. Divê rêveberên rejîmê vê yekê zanibin. Kurdên Başûrê Kurdistanê ne bi tenê ne. Rejîma Îranê divê ji aqubeta Saddam dersê werbigire ku wî jî beriya niha komkujî pêkanî bû li hember Kurdan. Hevano em merex nekin. Ez dibînim û Dewlet Bahçelî hin tiştan dibêje em derbasî Bakurê Kurdistanê dibin. Niha Bakurê Kurdistanê hevano deqekî li Bakurê Kurdistanê 107 kes hatine binçavkirin. Hejmarekê pir zêde ye. Dewleta Tirkiyê ku tam di vê demê de di nava pêvajoya siyasî de ye. Qaşo dixwaze bi Kurdan re li hev were, çawa dibe ku di Newrozê de radibe 107 însanê me dixwe binçavan. Yani vaya hûn qebûl dikin? Ma tê qebûl dikin. Ez hewl didim telefonekî bibim ji Başûr ji Herêmê derbarê vê meseleyê de pêre eleqedar dibim. Lê
Yani çava mümkün hevanda. Behinceta Nevrozê radibin 307 kesan davêjin hepsê. û em radibin ji vê dewletê dixwazin ku mafê Kurdan nas bike. Yani ne mümkün yani. Devletekî bi vî şeklî, bi vî mantıqî ji guherînê re nevekiriye. Nada beyanata Devlet Bahçeli'ye ye. Ez ê ji we re pêşkêş bikim. Rêveberiya giştî ya ewlehiyê ya Tirkiye ragihand ku berê û piştî cejna Newrozê li gelek bajaran operasyonê hevdem hatine kirin. Di van operasyonان de bi bahaneya propagandaya rêxistinê û xwenîşandanên bêdestûr 307 kes hatine binçav kirin. Rêveberiya giştî ya ewlehiyê ya Tirkiye li ser hesabê xwe medya civakî di derbarê mijarê de daxuyaniyekî belav kiriye. Di wê beyanatê de tê gotin ku cejna Newrozê ya ku mizgîniya biharê ye, sembola yeketî û biratiyê ye, li çar aliyê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi tevlîbûnekê berfireh hatiye pîroz kirin. Lê Rêveberiya giştî ya ewlehiya Tirkiye di daxuyaniya xwe de agahiyên operasyonan parve dike, di navbera 17 adara 2026 de li neh bajarên cuda weke Aydin, Batman, Dîlok, Stenbol, İzmir, Kocaeli, Merdin, Riha, Wanê operasyon hatine li darxistin. Di van operasyonan de ji ber binpêkirinên qanûna xwepêşandanan, ji ber binpêkirinên qanûna meşan û propagandaya rêxistinê 72 kes hatine binçav kirin. Îro jî 98 kes hatin binçav kirin hevandan. Yani vaya di dema berê dabiya normal bû. Ama di vê pêvajiyê de binçavkirina însanan bi hinceta endametiya rêxistinê yan jî propagandaya rêxistinê tiştekî ji mantiq dûr e. Yani tu propagandaya rêxistinê çima dikî mesela? Dewlet çawa dikare va însanê me ji propagandaya rêxistinê bavêje ji hepsê? Rêxistinê xwe fesih kiriye û tu propaganda bikî tu çi dikî mesela? Yani plan û projeya rêxistinê ew e di vê pêvajiyê de bi ser bikeve. Tu wextê propagandaya rêxistinê bikî ancak herî zêde tu dikarî propagandaya vê pêvajiyê bikî. İnsanê ku propagandaya vê pêvajiyê neke propagandaya rêxistinê jî nake. İnsanê ku bawerî bi vê pêvajiyê neyne ji xwe otomotîkmen ne endamê rêxistinê. Yani ji mantiq dûr e. Ji ber vê yekê ev binçavkirin li dijî Kurdayetiyê ye. Dewleta Tirkiye ji Kurdan hez nake. Ji daxwazên Kurdan xwe dûr digire. İnsanê ku sembolên Kurdan, alên Kurdan li ba dikin, însanê ku behsa maf, edalet, hukûqê bikin davêje hepsê. Vaya beriya pêvajiyê jî piştî pêvajiyê jî wê tim wisa be. Yani em ê nikaribin weşanê xwe li Tirkiye bi rêve bibin. Mesele ew e. Ka ez ji di derbarê başûr da telefonekî min heye, sema bigirim hevanno. Başî em vê meselê bidomînin. Yani ya. Silav roj baş. Dem baş, Simoris. Ez hevî dikim tu başî em di weşana zindî de ne niha ev êrişa li ser pêşmerge tam li ku derê pêk hat ew herema ku lê êriş çêbiye aliyê wî stratejîk çi ye? Yani çima êrişê wê heremê kirin? Taybetmendiya wê heremê çi ye û pêşmergeyên ku li wê derê bûn di nava xebatan de bûn taybetmendiya wan çi ye? Xêr e. Çima İranê ew derkir hedef? Belê dem baş mamosta, silav rê, silav hurmet. Ji wî her kesê ku me guhdar dike, niha destpêkê em wisa bêjin em sersaxiyê ji gelê hêmê Başûrê Kurdistanê û bi taybet Rêveberiya Başûrê Kurdistanê Serokatiya Herêma Kurdistanê serê malbatên kesên ku şehîdê wan çêbûne di vê bûyerê de sersaxî ji wan re dixwazin ji birîndaran re jî şifaya xêrê. Bi rastî jî coğrafya Başûrê Kurdistanê rûbirûyê gelek êrişên hovane ye. Niha li Bakur û Rojhilatê Başûrê Kurdistanê em dikarin bêjin heta em bêjin xaneqîn êdî wê derê du sxurmat heye.
400 کیلومتر نزدیک 400 کیلومتر هم بیجن هماهنگ به روشلات کردستانی را به ایرانی را اف خط خطا مرگ سوری اوسا دست پیده که خطا قندیل و ورده بیجن برای خود ده آلی قلعدز قلعتوکان بسرا برای خود ده روشلات سلیمان حلبچه اوسا برای خود ده خانقین هر داوی خطا دوست خورمات هیا جوخال ور ایدی بر روشلات باجار ایلام تیه اف همو سینور امتکارم بیشن در دورا 400 کیلومتر یا و لآلی دن از ویجی بیجم خطا باکور ایراقی از تمی بیه که بیجم هیزه کدن آبسر ایرانی تیده هم جرد بیجن هجد شعبی میلیس شعی سربی ایرانی از وصفه جغرافیه جی به میوانا بدن ناسکرن جغرافیا جی ایکو هجد شعبی تیده جی خطا ام بیجن چیای کزو عبدالعزیز بیجنه چیای کزوانان حسا کدو اوسا دست پیده که لوی آلی باشور کردستان بیجن شنگال هیا پشتراده به تلافر موسل مخمور کرکوک دوست خورماتو او جو اوسا در بازی باجار ایلامی ده جغرافیا باشور کردستان حتی که استراتژیک هم لباکور روشلات وی هم جل باشور و روشاوای وی بگومان دما هم بیجن افشار و پفچون لسر ایرانی هاتن بگانین ده باشور کردستان بو هدفا لیکی آیا کم گومان من بخواهنه از احتمالی که پرکیم دادم که اف ایرش جاری ایرانی و هات بکرن ایدی اف ایرش پروواکاسیونه که دخوازه ریل بر شرک وصا مزن وکه که هم بیجن کرد جی بجداری بی شری ببینم جلب را دکارن وصا بیجنه اف ایرشا که به طیبت لسر خطا مرگ سوری که دکوه باجارو که دیان هم جرا بیجن سوران گریدا یویه خطا باکور و روشلات گنده بارزان دیکه چما اف یک هات هدف گرتن و چما لوی داره بیجن لگور هنک ایدائیان بیجن بارگین امریکا لوی داره بون از این آنها که فقط باوریا من تنه که امریکا توی بارگ غیده خود جی کرده ایران راست وی که هدف آدویم حریم مرگ سوریه حریم که چیایه و استراتژیکه ایدی اف یک جاری اسرائیل و هات بکرن جاری آمریکا و هات بکرن لوی داره شما علم او یک بو هدف او جهه گمانه اما ممکنه یعنی ده ساعت پیش ده جخواوی ایران داخلیانی خواب ده بریاد دمه که همان یک لسر هر دی ترکیه از نشاجبن پیک هاته بو و دمه ایرانی گوت منه کریه پروواکاسیونن ایدی اف ده ساعت پیش و میجن زیرتر وصا زلال بده اجبوی وی که باشور کردستان تمامی ده روشه که آورته ده و هر داویجی از نشاجبن ده 24 ساعت آنده زیرتر 20 ایرشان لسر باجار حول را باشور کردستان پیچ هاتا و در انجام ده جی ضرار مادی جی چی بونه در دوره 20 روز 25 روز باشور کردستانی و طیبت باجار حولیر راستا ایرشه که دجوار ایرانی تیه ایدی به هیجت که آمریکا لوی در خواب جی کریه هم بارگین آمریکا دیکن هدف اف یک پیچ تیه تشتێکی جی بەڵام کشانها ئەمزانن نێچیروان بارزانانی تێکیلیاوی بە ئیرانێرا باش بوو پڕ جارە چوو هات تێکیلین دیپلۆماتیکن ئەلبەت چاوا قانالێکی هەڤدیتنê tuneye wextê ku êriştê ser pêşmerge 6 pêşmerge şehîd dibin 30 pêşmerge birîndar dibin çawa qanalekî tuneye ku nêçîrvan barzanî telefon bike bipirse bibêje ya êrişekî bi vî şeklî çêbiye hûn çawa îzah dikin veya ji aliyê we ve hat kirin veya kê kir çawa ew qanal çawa hat birîn gelo ji ber şer e ji ber ku çiqa em bizanin yani çiqa ji destê Başûrê Kurdistanê tê daxuyaniyê nerm didin xwe ji şer dûr digirin nêçîrvan barzanî bi xwe sersaxî xwe ji Îranê re ji ber mirina Alî Xamaneyî
بگمان ها هلوستا باشور کردستان درباره به ارشیه ده اگر کن بیشن وصل به نرمی اکی وصل به دلنزمی اکی نزی روشه ده با جوخاش بری داشی یعنی افیاک تکیلی که وقتا گویی خورد ناورا حکمت حریم کردستانی و ام بیشن دولت ایرانی داشی هیا و به طایبت یکی تیم اجتماعی کردستان ام بیشن عالی مالبات طالبانی و اگر راستی جه گمانه اما لگور کو تی گوتن یعنی داخویانی که حتی نها حتنا داین و ایران حتی نها تو داخویانی نداین ویا ساعت پیش را ببه بس اما دیپلماسی حتم کاری خواده که و قناعت آمن تبی که حتی نها تو وصا امیجن داخویانی که وصا هشکیان جی او که وصا بر بچاف در نکتیه پیش اف وید ساعت پیش رجبه که این مسئله گرمه این نویه و ام انجاخت کارم به وقتی را بهیلنا مادم تو سر خطی نها دانم ترامپ شو به دوابت ultimatum آخویا 48 ساعتان خست 5 روزا yani dibêje hevdîtina me heye bi Îranê re Îran jî dibêje rûbirû me hevdîtin çê nekiriye ji ber ku Amerîka lawaz bîye negîştî hedefa xwe ji ber vê wisa tevgere tu çawa dinêrî li meselê di nava 5 di rojên pêş me de yani 5 rojên pêş me de êrişên İsraîlê wê bidomin êrişên Îranê li ser İsraîlê jî em zanin hene her êvar lê ev tevlîbûna Amerîkayê nava vî şerê wê çawa pêşkeve İran yani Amerîka wê temamî ji şer vekişe yan ew ê çawa kiriye serê xwe ew ê hedefên binesaziya elektrîk û enerjiyê ya Îranê bixe ji bo vê rewşê jî binêrîna min ha şexsî ji ber ku bi rastî jî rewşeke tirsnak e kendava ku behsê dikine eger ku em bêjin vene be Amerîka 48 saat em bêjin demjimêr dabûn Îranê wê li santralên wê stratejîk bixe êdî xetên petrolê ne em bêjin yên avê ne yên kehrebê ne piştî wê hema yekser Îranê jî daxuyanî doga eger rewşek wisa çê bibe ez jê li kendava Erebî em bêjin êdî bi taybet ava ve xwarinê ji ber ku li wê derê tu kanî tunene tu robar tunene şem tunene em bêjin ava wê aveke şûr e bi êdî evên teknîkî em bêjin tên zivirandin di santralên teknîkî tên zivirandin ava şîrîn eger ku ev bibe hedef êdî em bêjin binêrîna min kendava Erebî dextekê wisa zextekê giran li Amerîka kir di vê rewşê de wisa baldar be eger na wê felaketeke mirovî li wê kendava Erebî rû bide ji lewra eger ku îran bêjin Donald Trump wisa hatiye ser xet wê di nava 5 rojan de em bêjin dîplomasiyeke xurt li Îranê bide meşandin mümkün e hinek dewlet bi siyasetekê wisa nerm dixwazin her du aliyan berbihev bînin nêrîna min Îran vê yekî weke tirsanekê dibîne ku êdî wê zeyîftiyên Îranê di Kûderê de bibîne ji bo karibe bernama pêş de temamî em bêjin Îranê bê bandor bike ev tenê wek mecaleke tenê wekî valetiyeke dixwaze vê valetiyê de êdî tirsanekî bi dest bixe mümkün e hinekî xeta dîplomasî berdewam bike حتی که ایران نه سر خط لگور برجامندین آمریکا لروشلات آنها تم نگره آمریکا نممکنه بیشتری برانبری ایرانی بسکنینه ناجر راستینه یک جی تشتکی دیجی هی امریکا اسرائیل بنده بون کل نوا ایرانی سرهلدان چه ببه دجبریه که جدی چه ببه لهم بر رژیمی لی او پیک نهاد tam berovaji her êvar ji bo parastina rejimê ji bo hikûmeta xwe millet li ser piyan e lê ji bo parastina desthilatariyê ne dijberî desthilatariyê ew hinekî berovajî bû ew xeyalên Amerîkayê şikestin gelo na ez wisa ew nabînim
آمریکا پلان برنامه ایران ده بردام بکه وقتی خواستن وقتی که آمریکا اسرائیل دخوازه ولات روشاوایی دخوازن او شکلی که پلان کنه حتی ایران وی شکل قبول نکه و اف یک بردام بکه ایدی بیرشن جدا دبکو ام بیجن بسرهلدانه که دبکو به لیدان هوایی به دبکو روژن پیش اگر قبل دیپلماسی بسر نکره دی سر روی عرضه شر ببه برنامه که حالا ایران به برنامه قبول نکه و ایران راست با ایرشاوره ممکنه روژن پیش ده هفته پیش ده جاره که دن افشار بر ببه و ریل بر تبگر کردی جوه که کاره به روشلات کردستانی سرهدانه که دجی حکمت هیا ایرانی چی ببه حتیش لگور سیاست 24 ساعتان تیگو هرتن یعنی روش ببیشه و یعنی ناغا 24 ساعتان ده دیپلوماسی جی کار بکه شر جی کار شر ببه راسته که ام بندرین وی چه آبه ام هیوید کن که کردان نکشینه نوا شر جبر که شر تو مرجمه تبلیغون شر آنها تونه یعنی مالاتی آوا گلک سپاس کمش با تبلیغونته شما نم باشه سلام هبان هم در باسی باکوری کردستان ببین بیانات دولت باخچلی هست دولت باخچلی که ام بندرین دخوازه چی بکه ایرو سیشمیه نه لمجلس بیانات پارتیان سیاسی هبون نها یا tiştekî balkêşe beriya ku dest behsa baxçelî bikim niha li Ewê li bajarokên til xexal til birak li Hesekê dibin kontrola hikûmeta Demkîya Sûriyê de li wê derê jî du mûşek ketin yani ew çi bû saziya sor beyan kir navenda çavdêriya mafê mirovan ya Sûriyeyê du mûşek li du bajarokên gundewarê Hesekê ketine dibin kontrola hikûmetê de ne vê saziyê beyan kir ku mûşekî li derdora herêma Tilxexal ketiye til berak yên Hesekê ev ketina mûşekan hem wextê êrişa li dijî baregeha xirab Elcîr a li Remelanê pêk hat ew jî tiştekî dine dixwazin gelo Sûriyê jî bikişînin nava şer baş em derbasî Dewlet Baxçelî bibin Dewlet Baxçelî çi dixwaze ji Kurdan Dewlet Baxçelî di civîna Koma Partiya xwe ya li meclîsê de peyivî anî ziman ku di çarçoveyê armancên di derheqê pêvajoyê de serarastkirinên hukûqî, demokratîk û gav bi gav bêne bi cîhanê. Lêderê MHP Dewlet Baxçelî îşaret bi rapora Komîsyona Meclîsê kir. Anî ziman ku di çarçoveya van gavan de êdî pêwîstî heye meclîs gavên berbiçav bavêje ji alî hukûqî ve. Yani bi rengekî plankirî pê derpê wê gav bêne avêtin di çarçoveya armanca me ya Tirkiyeya bê terör de gotinên Dewlet Baxçelî ne. Li gorî rapora ku Komîsyona Tekildar amade kir serarastkirinên hukûqî û demokratîk wê gav bi gav bêne bi cîhanê. Di vê pêvajoyê de ya esasî ew e daxuyaniyên ku bibin sedema femkirinên şaş daxuyaniyên ku şikestinan zêdetir bike divê neyên dayîn. Dewlet Baxçelî ji bo kî aliyê dibêje? Ji bo aliyê Kurdan ya ji bo aliyê Tirkiye? Baxçelî îdia kir ku divê em nelezînin. Acele nekin. Hêdî biçin. Ew bawer dike ku piştî cejnê wê reform qonax bi qonax derbasî pratikê bibin. Gavên qanûnî demokratîk bi dorê bêne avêtin. Daxeftina xwe de Dewlet Baxçelî balkişan ser bûyerên herêmî jî. Got şerê ku li aliyê din yê sînorê me diqewime nîşanê me dide ku milletek heta ku bi navxweyî ji hev nekeve tu hêz nikare li hember wî gelê bi ser bikeve. Yani mesaja Dewlet Baxçelî ew e ku em di nava xwe de yeketiya xwe bikin yek Kurd û Tirk em rê nedin ku hêzên derve
di nava me de nîfaqê çêbikin, cudahiyê çêbikin. Heta kengê heta ku şer, sekinî, aramî çêbû, dewleta Tirkiye dîsa dibe aynî dewlet. Dewleta dîsa tê Kurdan inkar dike. Ji ber ku di destê me de hêz û quwetek ku bikaribe li ser dewleta Tirkiye bibe tehdît, tune ji bilî milletê me ê siyasî. Milletê me siyasî ancak rabe ser piya, serhildan pêk bîne, ancak dikare zorê li dewleta Tirkiye bike. Wekî din zehmet e. Yani bi kîjan rê em dikarin bibin tehdît. Yani vaya meselekî mühim e. Yani em tu işaret nabînin. Tiştekî heye Devlet Bahçeli ne gotiye vê derê de ve em bibêjin heta niha hem Serokê Meclisê hem Hakan Fidan hem gelek kesên din digotin beriya ku qanûn çêbibin li Tirkiye ji bo vegera gerîla, ji bo siyasetmedarên Ewropayê vegerin Tirkiye divê rêxistin sedî sed çekûsilayên xwe dayîne xwe fesih bike. Yani rêxistin li welê tune be. Başûrê Rojava jî di nav da. Berê ku tu qanûn derbixî dibe mîta Tirk, artêşa Tirkiye, komîteyên taybet çêbikin, yani şandeyên taybet ê pisporan çêbikin, biçin Başûrê Kurdistanê, biçin Rojavayê Kurdistanê tespît bikin ku heqeten rêxistinê xwe fesih kiriye. Çek û sîlah di destê wan de tune ye. Hêz û quweta siyasî ya Kurdan tune ye. Dibe pêşî veya îspat be, bibe rapor pêşkêşî meclisê were kirin. Meclis ancak piştî wê raporê dikare qanûnan derbixe. Veya gotinên revebirên dewleta Tirkiye bûn. Baş e? Li aliyê din ji tevgera siyasî ya Kurd jî Rêzdar Murat Karayılan wî rojê me beyanata wî bu were par vekir. Ew jî tiştekî din dibêje. Dibe dewleta Tirkiye ji bo pêvajo pêş bikeve, dibe van qanûnan bi lez derbixe. Bê şert û merc. Bê ku ji me tiştekî bixwaze, heta niha tişta ku me kiriye me kiriye. Ji vir û pêve em tu tiştekî nakin tenê ancak Öcalan azad be were nava me gerîla îxna bike ancak wê demê dibe. Yani azadiya Öcalan beriya her tiştî. Ya din jî ji bo ku em bikaribin biryarê xwe ê di kongrede di pratikê de pêk bînin, dibe hebûna Kurdan were qebûl kirin. Hebûna Kurdan bawekî devkî anha li Tirkiye tê qebûl kirin, lê dibe ev bibe nivîskî û bibe qanûn. Veya daxuyaniyên Rêzdar Murat Karayılan'ı li Tirkiye jî çapemeniya Tirkiye pir li dij derket. Ew pir reş kir. Ya din jî gotinek Rêzdar Karayılan hebû bala çapemeniya Tirkiye gelekî dikişîne, dibe em nebê alternatîfin. Yani li pêşiya me rên cuda jî hene. Eger dewleta Tirkiye li gorî me tev negere, rastiya Kurdan qebûl neke, statûya Kurdan qebûl neke, eger dewleta Tirkiye serokatiya me serbest bernede û qanûnên ku em dixwazin dernexe, yani rêyê din jî hene li pêşiya me. Tekîlî me ê qada navnetewî hene. İja çapemeniya Tirkiye dipirse dibe ev rêyên din çi ne? Mesela hûn ê çi bikin? Hûn ê rabin ji nû ve dest bi şer û pevçûna bikin? Mesele ne şer û pevçûna hevan da. Wextê ku merov behsa rên alternatîf dike, merov behsa meseleyên stratejîk dike. Her armanc ne mecburî bi rêya çekdarî bi dest bixî. Tu nikarî yani ne mecburî bi rêya çekdarî bigihêjî armanca xwe. Tu dikarî rêyên din jî bikar bînî. Tekîlê xwe yê navnetewî bi İsraîlê re dikarî tekîlî pêş bixî, bi Amerîkayê re, bi Ewropayê re. Tu armanca xwe ya siyasî dikarî biguherînî. Mesela niha armanca me ya siyasî a Kurdan çi ye? Em bi Tirkiye re di çarçoveya entegrasyonê em bi hev re bijîn. Li gorî qanûnên Tirkan em bi hev re bijîn. Eger Tirk vê yekê qebûl nekin, tu çi dikî? Tu daxwazê xwe derdixî ji wir. Tu dibêjî temam. Madem hûn vê yekê naxwazin, em jî xweseriyekî mutlaq dixwazin. Em xwe bi rêve dibin, em xwe bi xwe rêve dibin. Hûn vêya jî naxwazin, em mecbûrin
ایدی داول نتوی یک بی و قدا ناو نتوی بکن هم سر خوبون خود خوازن یعنی اف همه احتمالن ندوره yani Kurd ne bir alternatifin لپیشیا کردان پر هنه دولت ترکیه ظلم خو بدومینه چما بسکنم چما لاوه ترکان بکن کو بوان را بجین یا تشکی وساتونه نه ملت ما ایدی رابیه سرپیا شیار بیه هوان نو یعنی دوی دوره دور نه دوره سال نودی و سال نظام هفته و هشته آنها ایدی بنرن ام خود ثانی داد کرن بگینن هف yani em dikarin ava xwe de yekî pir ecêb çê bikin mesela em dikarin bi milyonan rabin ser xwe bi rêya medya civakî dibe bi rêya çapemenî ragihan televîzyon rojnameyan dibe em dikarin hêza xwe bikin yek kengê îcab kiribe em dikarin temamî serî hildin ne weke zemanê berê dema destpêka gerîla bû ji ber vê hewcedarî bi şerê çekdarî tune ye anha hewcedarî bi hêza mantıqa netewî heye mantıqeke netewî cem te hebe hişmendiyeke netewî di vê çarçivê de tu yeketiya xwe ava bikî xwe hazir bikî ji her tiştî re dewleta Tirkiye dikare hebûna te ji bo xwe weke tehdît bibîne yani dikare ji te bitirse dikare daxwazên te mecbûrî bîne cih ew hêza tehdîtê ku min bas kir ew e hevan no Devlet Bahçeli wisa dibêje min daxuyaniya Bahçeli hemî xwend ji we re Bahçeli îdia kir ku divê em nelezînin piştî cejnî wê reform çê bibin yani na temam e yani daxuyaniya Devlet Bahçeli ew e yani divê şerê li herêma me anha didome wê tesîr li me neke ji ber ku yeketiya me ya navxwayî heye ev yeketiya navxweyiya Tirkiye hevanno divê dewleta Tirkiye Kurdan nexapîne wextê ku Kurd hîs bikin ku têne xapandin Tirkiye ser û bin dikin yani vê em bizanibin ez li peyamê we dinêrim sibê êvarê sibê çarşemê ye 25 Adarê Cevat Mervanî hunermend wê mîvanê me be saet 21 de em ji xwe re giran xweşik sohbet bikin pir berhemên wî ê nivîskî hene niha 4 kitabên wisa qalin stûr derxistine çiqas stranên dengbêjî hene ji şakiro bigire heta dengbêjên din hevan da hemî berhev kiriye ev xebatekî bi salan e ne bi tena serê xwe ye jî ekîbekî heye derdora wî stranên dengbêjiyê aniye ji wan nota derxistiye nota normal notaya dengbêjiyê hinek pispora digot nemimkün e wî daye çêkirin hevalê wî müzisyen hene ekîba wî heye dane çêkirin 4 berhemî wî stûr ji xwe derketine aniha li ser 4-5 berhemên de jî dixebite bifikirin ku di dîroka Kurdan de çiqas stranên kilamên dengbêjî hene tu wana hemî dixî nivîskî çikî nivîskî tune ne hemî li ser qasetê ne qaset jî belawelan e tu wana tînî dixî nivîskî tu notaya wan derdixî tu divê çapxaneyekê bibînî wana biweşînî weke pirtûk tu wan stranan tevê notayê wan hemî bicihî bikî ji pirtûka wisa qalin dibin wana hemî xebata salan e bi salan tu çawa xwe xwedî dikî here lazim e tu ne tenê jî û 5-6 kes dixebitin seyahet lazim e hevdîtin lazim e röportaj lazim e perê çapxanê lazim e weşanxane ye belavkirina van pirtûkan heye yani sistemekî heye çerxeke ye ku jê re maddiyat lazim e çawa peyda kiriye ji ku aniye wana hemî sibê saet 21 de em ê pê re nîqaş bikin wexta me hebe em jê stranek du stran godar bikin eger wext hebe ama wext tune be jî tiş nabe vê êvarê jî ez binêrim di meseleya Îranê de pêdiviya me bi şîrovegerekî xurt heye saet 21 de ez dibêjim qey em şîrovegerekî bigirin em vê meseleyê hinek nîqaş kin baş dibe zû da min mîvan negirtine hûn jî li bendê ne
Mala te ava. Şahin Şahin Acı. Gelek spas dikim. Herevi. Xatirê we silav rêz hevanno.